Şehîd ronahiya riya me ne. Berê her tiştî em sekna Rêber Apo, berxwedana Rêber Apo ya 26 salan li zindana Îmraliyê em silav dikin. Hemû şehîdên tekoşîna azadiyê ji bo tekoşîna jin canê xwe kirîn feda em bi bîr tînîn, em bejna xwe li beramberî keda wan şehadeta wan ditewînîn. Roja 25 Mijdarê berî 63 salan roja cîhaniya bi tekoşîna her sê xwişkên Mîrabal dest pê kir. Bi tevahî cîhan û Rojhilata Navîn dibin pêşengtiya jin, şoreş dan avakirin. Îro em dibînîn wê tekoşînê de gelek serhildan çêbûne. Gelek jinên bedew canê xwe kirin feda ji bo vê tekoşînê, ji bo vê şoreşê ser linga bigirin, ew canê xwe kirin mertal. Îro bi saya wan şehîdan, wan pakrewanan îro em dibêjin em hene, em wek jin, em mafê xwe diparêzin, jin dibin tecîz, tecawuz, binpêkirina mafê wî, destdirêjî û tunekirina û tunehesibandina weke jin. Îro em dibînîn ev tekoşîn her ku diçe bilindtir dibe. Ji bo wê yekê hemû jinên cîhanê îro ravîne ser lingan ji bo nasnama xwe, ji bo mafê xwe, ji bo hebûna xwe bidin diyarkirin. Ev tekoşîn û berxwedan li hemû cîhanê, li hemû Rojhilata Navîn bi yek dengî bi slogana em hene, jin jiyan azadî bi tekoşîna xwe xurt dikin. Îro mafê ku ketî destê me wek jinên Kurd bi tevahî cîhanê dibin fikrê Rêber Apo de bila bûyî, em wek jinên Kurd divê em xwedî li wî mafê, xwedî li wî nasnamê, xwedî li wî keda ku Rêbertî dayî pêşiya me ji bo me afirandî, divê em xwedî li wê kedê derbikevin. Li Walîtiya Amedê ji bo slogana jin jiyan azadî bê de qedexekirin biryarek dan. Li ser wê esasê em dibêjin kes nikare dengê me tune bike, kes nikare îrada jin binpê bike. Em ê bi slogana jin jiyan azadî mafê xwe biparêzin li her derê. Em ê wê sloganê hîn bilindtir bikin, hîn xurttir bikin. Li ser tekoşînê hemû jinên pêşeng em ê li xeta wan meşa xwe berdewam bikin. Em dibêjin heta jin azad nebe, civak jî azad nebe. Li ser wê esasê em bi slogana jin jiyan azadî em ê dengê xwe bilind bikin. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan.